Piştî rêkeftina berevaniya hevbeş ya di navbera rejîma Sûrî û Îranê de Îsraîl bingehên leşkerî yên mîlîsên Îranê li başûrê Şamê armanc kir. Di encam de hejmarek çekdar hatin kuştin. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan pênc çekdarên mîlîsên Îranê hatin kuştin û çar birîndar bûn. Serbarê heft çekdarên berevaniya esmanî yên rejîma Sûriyê birîndar bûn. Di heştê vê mehê jî rejîma Sûriyê rêkeftina berevaniya hevbeş li gel Îranê îmze kir. Li gorî wê rêkeftinê wê Îran sîstema berevaniya esmanî ya rejîma Sûriyê bihêztir bike. Hevdemê sizayên Amerîka li ser Îran û Sûriye ku di Hizêrana borî de yasaya Sîzer kete di warê cîbicîkirinê de û ew yek jî bû sedem ku lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî nîzimtirîn nirx di dîroka xwe de tomar bike. Tevlî ku Amerîka pêşniyarek arasteyî rejîma Sûriyê kiribû da ku rejîma Sûriyê rê li pêşiya avakirina bingehne Îranî li Sûriyê bigire, lê rejîma Sûriyê ti danpêdan bi wê pêşniyarê neda. Ev pêşhate du pirsan tîne holê. Gelo rejîma Sûriyê û Îranê dixwazin çi peyamê bigihînin Amerîka? Ji ber çi Îran bersiva êrîşa Îsraîlê neda?